Silav careke dî bînerê Badînan û xwendevanê Badînan û taybet yê bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi civaka Êziya TV girêda ye. Ev bername ji ku ji aliyê siyasî ve, civakî ve, hunerî ve jî dihête pêşkêşkirin. Di vê xelekê de me fer dît ku em li ser rewşa nivîsîngeha rizgarbûye li parêzgeha Duhokê biaxivîn. Aya heta niha çend hatine rizgarkirine? Çend mayîne di nava destên DAIŞ de û bêserûşîn in? Aya hindek ji wan ê hatine rizgarkirin hatine qerebûkirine yan na? Çî bête kirin hêşt bo wan ku ew jiyana xwe di nava van kempa de derbas bikin? Bo vî babetî û çend pirsiyarên şik, Me mêvandariya zor berêz Hisên Qaydî kiriye. Berpirsê nivîsîngeha Revandiya, tu bi xêr hatî kak Hisên bo bernamê Stûna Miraze. Gelek spas, spas bo televîzyona Behdînan û bernamecê Stûna Miraze jî. Seyda Hisên heke em ji wê pirsiyarê dest pê bikeyin. Niha rewşa nivîsîngehê çawa ye heke bijîn? Gelek spas careke dî. Guman tê de nîne ku li her wextekî û li her demekî û li her bûyerekê ku rewşa nivîsîngehê bi şêweyekî ye. Heke tu berê xwe bidey ku li sala 2014 wextê ev cînosayde bi serê Kurdê di Êzî de hatî, li destpêkê ku karê nivîsîngehê bi şêweyekî bû. Belê heke tu berê xwe bidey li sala 2015 û 16 karê wê gelek bitir bû. Li dîsan li hevdê û hejdê şik bitir bû heta nozdeh jî. Ku noka ku piştî tîroristê DAIŞ li ser erdî nemayin çî li Iraqê çî li Sûriya heger mabin şik li hindek ciyê dî wê dimayin ku ji derveyî wan sinûra lewma şik ku karê me yanî ew şiklê berê ku hey wekî berê zehmettir lê hatî ji salê pêşiyê de. Guman tê de nîne çunku wextê tîroristê DAIŞ li Mûsil û li Sûriya li ciyê dî heyin me dizanî wê li kê derê heyin û Me dizanî ew kes û karê me ji kê derê. Belê piştî ew namayîn ku ew kes û karê me çiyan wan li gel xwe birine wan ciyê diçûyînê yan şekil dikevine nav hindek mala de di nav wan xêzana de ew xêzanê diberîn ho ser tîrosê DAIŞ ve lewma ew ji hatina yanî teqrîben hatine hindakirin. Dîsan hinde jimareke dî ji wan jî ku di girtîgehekê de bûn li welatê Iraqê li bajarê Bexdayê ew jî xêzanê tîrosê DAIŞê di biyanî bûn. Noka jî ku li kampa Rojavayê Kurdistanê li kampa Holê Ma me'lûmat wê teyên, pêzaniyê teyên ku jimarek ji wan kes û karê me nav da. Lewma ji ku neharîkarîkirina komelgehê nêvdewletî, neharîkarîkirina xelkê di wan devera çî hikûmeta Iraqê, çî silta desthilatdar Rojavaya Kurdistanê wa bû egerê hindê ku heta noka me li vê dawiyê ku karê me ji berî niho kêmtir lê hatiya. Bi her hal em wekû nivîsîngeh yanî karê dîvçonê, karê lêgeriyana wan babetê rizgarkirinê, Êd berdewamîn û dêd berdewamî şik heta êk kes mabit çî destê tîrorista de yan wan devera ew deverêd ku di bin kontrola tîrorista de. Belê te behsa wê bêjin kampa Hol kir ku Hol Sûriye. Gelek behsê wê çendê tê kirin ku hejmareke mezin jî keç û jin û zarokê Êziya di nava wê kampê de heyne. Aya we hewl daye ku hûn xwe nêzîkî wê kampê bikin Ku ewan keç û jina rizgar bikin şû derkê. Guman tê de nîne ku ew tîmê li gel me kar dikin di çûna babetî li kampa Holê û li Rojavaya Kurdistanê bi giştî û li kampa Holê bi taybetî hate kirin ke bo me pêzanîn hatin ku jimareke zor ji wan kes û karê di me di nav kempê de heyîn ku heta niho ka me çi kiriye di nav kempê de an me neqeriye tiştekî bikin ev ji digerê te çend hindek egera. Yek ji wan egera ew e ku neherîkarîkirina sulta desthilatdar li Rojavaya Kurdistanê bi taybetî şik rêveberiya kempê û Wa bo egerê hindê ku me neqerî biçin nav kempê de. Li sala 2019 şandek me çêkir ku ji du mamostayêt ayîniyêt êzidî li gel çar kes û karêt girtiya êt devera Şingarê ku me rewaneyî Rojavayê Kurdistanê kirin û çûne wê derê li gel wan rûniştin û li gel mala êzidiya li wê derê û li gel silta desthilat li wê derê Bilê ciyê daxê ye ku nehêla biçine nav kempê de û ku ew pêzanînêt ku me dayîne wan ku li kê derê wê tên, çawa wê tên. Rêgirîş alî kê hate kirin? Rêgirîş layê Sulta Desthilatdar Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Bi rastî şik çûne wê derê bi tirş heftiyekê li wê der man û zivirîneva şik neqerî çitekî bikin çengo rê pê nehate dan. Me pêzanîn hebûn wekû nivîsîngeh û ew kes û karê digirtiya ji wan şik hindek pêzanîn hebûn di nav kempê de. Me wisa teweqe dikir ku diçine wê derê tesîlat dê bo rayê nekirin, harîkarî dê bo wan nête kirin. Belê piştî çûyîna wê derê li gel ew mamosteyet ayînî şik babê çawîş û pêşîman bûn. Bi rastî şik pêtivî bû. Ku Rêzgirtina kar wan hat vekirin. Rastî şik yanî ez li ser televîzyona bi raşkawana ez dibêjim. Dibêjim rê lê hate girtin û herîkariya wan nehate kirin. Lewma ji. Dîsan çendîn carê dî me hewl da çî li gel berpirsê wê de çî li gel berpirsê mala Êzidiya li Cezîrê wan. Rastî şik yanî wekû pêtivî herîkarî nehate kirin. Heta li taziya Mîr Tehsîn Beg şik ku rêveberê mala Êzidiya li wê derê ku Şêx Ziyad û hat û Hêra li gel şandekî dî û li gel wan rûniştîn çendîn demjimêra û ku hindek îtîfaqat me kirin ku em qarîn bi qarîn daxilî kempê bin yan ji wan kes û karê me li wê derê mesîrê wan diyar kin her çenda we'ş dabû me belê bi rastî şik wisa diyar bû ku wan jî çûpê çênedibû lewma şik êkiş egerê serekî êd ku niqarîne li Rojavayê Kurdistanê wan kes û karê xwe ji nav wan kempê bîne derê ne herîkarîkirina me ne herîkarîkirina li gel me dîsan komelgehên nêvdewletî şik bi rastî şik. Yanî her ji destpêkê şik her sala 2014 jî heta noka şik bo babetê rizgarkirinê hîç herîkariya me nekiriye. Hîç kesekî herîkariya me nekiriye. Ne yanî ve hikûmeta Iraqê heta niho jî hikûmeta Iraqê vê xelkî bi xelkê xwe dizanet. Îdariyên ser bi hikûmeta Bexdayê ve ne. Wacibê parastina wan, wacibê rizgarkirina wan, wacibê qerebûakirina wan derece êk dikevte ser hikûmeta Iraqê, dikevte ser komelgehê nêvdewletî jî. Rastî jî heta niho nehatiye kirina. Sê rebe deverê tê ziyad ser hikûmeta Iraqê bene. Bêguman, bêguman rastî şik ev babete şik piştî ku ev bi tiş pênc sala ku ez ser vî babetî kar dikim ev babete şik ne bo hikûmeta Iraqê û ne bo komelgehê nêvdewletî jî ne babetekî giring e. Sererayî hindê çendîn cara me daxwaz jê kiriye çi ji hikûmeta Iraqê çi ji komelgehê nêvdewletî bo babetê rizgarkirinê Cihê daxê ye ku kesî guhê xwe nede dengê me û herîkariya me nekiriye û her ew îmkaniyatê li ber destê me hene. Eger çî ne yanî bo çî hinde dibêjin hinde daxwazê têne kirin û bi civakê nîvdewletî yan jî hikûmeta Iraqê hinde kêmtir xebî dikirin van Ez ê ewil behsê hikûmeta Iraqê kim ku gelek cara me daxwaz jê kir çî bi rêya ew şandê wan ê têne nik me yan em ê em çîne nik wan li wê derê yan şikit hindek konferansa te de yan di civîna de ê ku du dibînin ku em daxwazê jê dikeyn Ku herîkariya me bête kirin rastî şik ew ne. Li dûyî meha heşt sala 2015 ez û Rêveberê Giştî Karûbarê Êzdiya Berrêz Xêrî Bozanî me seredana Serokê Perlemanê Iraqê kir. Bi fermî ji me daxwaz jê kir. Rastî şik soz ji da me û heta niho ji çûne kir. Gelek caran me daxwaz ji ew kesê nêzîkî Serokwezîrê Hikûmeta Iraqa Federal kir. Heta niho nehêle em bibîn şik. Her hal wekû babetekî îlamî yan bo ragihandinê ewan rabû Tîmek teşkîl kir, tîmekî gelek bi nav gelekî mezin bû. Çendîn lîwa û çendîn emîd û çendîn rêveberê emnê û îstîxbaratê di ser hikûmeta Iraqê ve ku tîmek teşkîl kiribû bo babet dîfçona babetê girtî û rizgar bûwa û çawaniya rizgarkirina wan. Ew ê tîmî seredana me kir li ofîsê piştî hatîne nik me ku me û wan gengeşe bo çendîn demjimêra kir. Bo me diyar bû hîç tiştek di destê wan de nîne, ne îmkaniyatê madî û ne îmkaniyatê manewî. Tenê ji bo babetekî re, tenê bo babetê ragihandinê bû. Piştî ew karê li nivîsîngehê hatiye kirin û me nîşa wan day, ew datana me li wan dayne ragihandin û me ew mezaxtiyê lê hatîne mezaxtin û ew karê ku dezgehê emniyet hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîsa nivîsîngeha taybet ya Birêz Kak Nêçîrvan Barzanî ku kiriye, Bi rastî şik gelek ku mane heybetî û kevkarê hatiye kirin. Li wê derê ji me daxwaz jê kir ku herî karê me bête kirin û me ji heziriya xwe diyar kir ku her bo her pêngavekê ku ew pavêjin em ji dê herî kariya wan kein. Bi rastî şik piştî şinik me çûn û heta niho şik hîç pêngaveke dê nehavêtiye û bi rastî şik yanî ev cara gelek cara ez vê axivînê dibêjim û belkî ser min giran jî bisekinit. Îzdîwaciyeta siyaseta hikûmeta Iraqê de beramber hawelatiyê Herêma Kurdistanê bi taybetî şik Kurdêt Êzidî û ev egerê hindê ku egerê hindê ev ye ku ne herîkarî kirin. Yanî heke tu berê xwe bide ku li wextê rizgar. Taxivî jî yanî bûye egerê çend ye ku xelkê Êzidî bawerî bi axa xwe nemaye. Guman tê de nîne. Yanî heke tu berê xwe bide ku li operasyonê rizgarkirina bajarê Mûsilê û heta hatiye bo Geyara û bo vê rexê dî li Şingarê û deverê dî. Wextê Geyara hatiye rizgarkirin, hikûmeta Iraqê her demildest 15 milyar dînar terxan kirin bo avedankirina binya tehdî û ev pêngaveke geleke baş e, belê heger hemû hemû xelkê me wisa biket. Ev bo çendîn sala, bo mayê bi tirs sê sala ku Şingar hatiye rizgarkirin, heta niha jî yek proje lê nehatiye avakirina. Heta niha ku ew teqemenî û. û ew mutefeciratê di nav mala û şara wan de heta niha nehatine paqijkirina. Hebûna çendîn grûpê çekdar li devera Şingalê êd xêr şer'î, êd miseleh heta niha ev ji nehatine derkirina. Vegerandina wan eşaîrêd erebî evêd ku dest di wan tawana de heyîn bi wan gundê dewrûberêd êzdiya ev hemû ji komeke xalaya ku pêtivî bû ser hikûmeta Iraqê van xala hemû ji pavêd bo hindê de ku baweriyek bo takê êzdî bêt, baweriyek bo xelkê êzdî bêt. Ev e bi tişt pênc sal e xelkê me di bin xîveta de, di bin sermaya zivistanê de, di bin germa havînê de, di nexweşiya de, di nebûna kelûpelê de wa tefazil kirî ku van di van xîveta de mînin belê bi vî şêwê noke hey venegerêne devera xwe ya Şingalê û guman tê daniye ya rizgarkirî ye şik belê bi şêweyekî we hatiye rizgarkirin belê bi şêweyekî dî belkû dîsa we hatiye desteserkirin ji layê wan grûpên çekdar ê na bi rastî şik. Hel destpêka damezrandina hikûmeta Iraqê li salê 27 noka bernamê her hikûmeteke hat bi temamkerî bernamê hikûmeta diye bo dijayetî kirina hawwelatiyê Herêma Kurdistanê. Yanî bi qarîn dibêjin ku hatina DAIŞ temam kira wan bernamê diye ku bo hindê ku nasnama Kurdê Êzdî li Şingalê nehêlin, nasnama Kurdiyatî li Şingalê nehêlin, çî bi her rêkeke hebe, çî bi rêka te'rîbkirinê bi her rêkeke dî bit. Bi her hal yanî ev e wekû layenê Iraqê. Layenê komelgehên nêvdewletî. Gelek cara me seredana derveyî welatî wan kirî, çî li Ewropa çî li ciyê dî yan ji gelek tîmên wan Gelek şand diçin seredana van devera mintaqa dikin bêjin wan deverê welatên zilhêz yê bi qewet Umam Mutehîde yanî gelek şand nêzî seredana kirî ya dî ku eger çi ya tano ew jî ne livîna. Lewma şik ku her eve her bo bitiş pênc sala şik ku hemû cara ji hemû dezgeha de hemû axivê xwe de em îşaretê bi hindê deyn ku komelgehên nêvdewletî jî xemsar li beramberî vê. Yanî haleteke yek haleta meselan kuştinê li derekê li Ewropa yan li Amerîka çêbit, dinya û alem hemû pê ve mewjûd bit çi wekû îlam çi wekû Interpola nêvdewletê. Yanî ew kiça li welatê Elmanya hatiye kuştin destê me ji digel hindê ye ku her kesekî tawanekê biket bête girtin. Çend medyaya ya Ewropî û ciyê dî gel Interpola nêvdewletî hemû xwe de êk di xîlalê deh rojeke de qarîn wî tawanbarî bikirin. Erê 6417 kesên Êzidî bes hatine êxsîrkirin. Ji bilî yê hatine kuştin û ji bilî yê hatine talankirin û ji bilî binyan tehnî erê boçî bi me ve nehatin. Yanî boçî di neferekî biçin boçî deha sedan nefer hezarata nefer naçin. Ev e şik bû rastî şik bû me şik bû ciyê yanî diltengiyê ku pêtivî bû li ser me. Ev bûn pênc sal derbas bûn heta niho bi tirş 2800 kesayet me destê tîrosta de ya tu wan devera de ew deverê di bin birîn ho di bin kontrola tîrosta de. Belê beka amareke durist ber destê te hebe te heta niha çend hatine rizgarkirina? Li destpêkê ku li sala 2014 li destpêka ku cînosayîdkirina Kurdên Êzî me rabûyîn me çêkir amarek me çêkir. Di encamê wê amarê de bo me derkeft ku 6417 kes zarok û jin û zelam dikeftine destê terorîsta de wekû êxsîr. Lewma şik ku li meha Oktober sala 2014 wextê me dest bi karê xwe kirî û heta îro 3528 kesê hatine rizgarkirin. Ji wana 1199 jin in. 337 zelam in û êdî jik zarokê bi her du regeza ve ne ku heta êk kes mabit di destê tîrorista de yan mesîrê wî ney diyar bit, karê nivîsîngehê de berdewam bit bo lêgeriyana wan û bo rizgarkirina wan û her pêtiviyeke hebe şik di li ber dest ê de danin bo hindê ku em qarîn zarokekî yan kiçekê jinekê dibînin nav xêzana wan de şedkê nebe. Ev ê mayîn çend in û bi dîtina wî yanî piştî hûn geriyan û vekalorîna we dikin û Çend mayîn di destê wan de yanî çend mayîn kê kê derkê de niha diyar in. Hesabî amara ku li ber destê me heye ku bi tirş 2800 kes hatan wê dimayîn guman tê de nîne yanî wekû min amaje li destpêkê pê dayî hindek li welatê Iraqê hetan hoş wê dimayîn nav wan xêzana de û xêzanê di berîn hot ser tîrorîstê DAIŞ yan li ciyê dî dîsa li welatê Sûriya dîsa li hindek ciyê dî şik belkû hebin hindek pêzanîn me tên belkû hindek ciyê dî şik her hal hel kê derê şibin ew dera em qarîn destê me bigihatê em dê xwe gehînînê û Her çî ser me teklîfe ji bit em dê mihewlekên ewan kesa rizgar kîn. Belê piştî têne rizgarkirin ev kesanê têne rizgarkirin yanî bi tenê têne rizgarkirin hûn û harîkariya wan têne tekirin ji alê nivîsîngê yan jî hindek karî dî bi wan tê tekirin ji alê bêjin derûnî ve derekê ji alê perwerdê derekê tiştekî ve tê bi wan. Em wekû nivîsîngeh karê me rizgarkirina em karê dî telîn bo dam û dezgehêt hikûmetê çî wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê çî ev rêkxirawêt NGO an rêkxirawêt UNê yan her dewleteke dî bêt Projekê bi wan çêket em dê herîkariya wan keyn. Wekû hindek kar hê bû re hatiye kirin. Çî wekû vekirina senterekî ser bi serokatiya Saxlem yan Duhokê ve an hindek senterê dî cuda li hindek cî cuda belê wekû pêtivî kar bi re nehatiye kirina. Ew jimara zor ya hatiye rizgarkirin û ew wez'ê wan ê bê serûber bi taybetî ji wez'ê saykolojî. Ê xirab, gelekî xirab ku pêtivî ye ku eva senterêt mezin bo re hatibana vekirin, çareserkirina wan bi şêweyekî î rêk û pêk î zanistî î tibbî hatba hatibana çareserkirin. Bi rastî şik wekû pêtivî kar bo re nehatiye kirina. Pêtivî bû gelek zêdetir ji ev ya niha hatî bo re hat vekirin. Rast e wê hatine rizgarkirin belê ew hal bi halê wan e. Di bin xîbetekê de, di bin sermaya zivistanê de û nebûna kelûpela û hêdî. Bi her hal baş e hatine rizgarkirin belê pêtivî bû zêdetir girîngî bi van hat danan. Çi wekû qerebokirina wan her çend e qerebokirina wan bi malê dinyayê wan nayête kirin belê her çûna harîkariya wan hat bakirin û ciyê wan hat baxweşkirin û çareseriya wan ya tenduristî jî hat bakirin. Bi rastî jî Wez'ê wan ê saykolojî ez ê tekîdê li vê noqteyê wez'ekî gelekî xirab e, lewma şik pê diviya. Her çend e hindek çûn bo welatê Elmanya yan şik ciyê dî, belê zûmareke zor Behsa derveyê welatî te kir ku gelek ji wan çûyîne. Lê gelek cara di nava êziya de yan jî li torên komalîtî de te gotin ku ev kesanê rêya rêkxirawa çin ku gelek ji wan ku ne ji destê DAIŞ rizgar bûyîne belkî hindek kesanê dîne bi navê rizgar bûyîne birê dikene xaric û ew ê rizgar bûyî di nava kempa de dimînin. Tiştekî ew heye? Bi tekîd ev tiştê wê hey. Piştî ew bernamecê ku Muqataa Batin Wittenberg dest pê kir sala 2015 1088 kes çûne welatê Elmanya ku piştî dîvçûnayî babetî hatiye kirin bo me diyar bû 242 kes ne ji destê DAIŞ hatibûne rizgarkirin nafî bernameyê de bûn. Belkû hindek her neyt Iraqî jî bûn, belkî hindek her neyt Êzidî jî bûn. Nafî bernamî de hatibûne çikin. Eva bi xwe pêtivî bû ku rizgar bûye destê DAIŞ di vî bernameyê de bêne kirin. Xelaleke ya di vî bernameyê de hebû. Pêtivî ye ku li dem û dezgehên hikûmetê ser vî mewzûê bisekinin û ka boçî ev babete wisa lê hat. Çunke ew kesê ew bernameyê hatî bû bernameyê zerermendê teroristê DAIŞ yan girtiyê rizgarbûyê destê DAIŞ ku ve biçine welatê Elmanya bo çareserkirinê. Belê ekan beyne aliyê hikûmeta Iraqê ve ku diyar e berî demeke êşek hindek qerebû kirin û dayîne wan rizgarî bûne. Çend bû de wan û çend kes mefa ji wan wir? Ew ne bi navê yanî nayêten hesabkirin navê qerebûkirinê belku hûn wekû minheke malî ya besît ez dikarim bêjim. Piştî lijnek hatiye teşkîlkirin Ez bi xwe şik endam im di wê lijnê de. Birêz Xêrî Bozanî şik muqerrer e di wê lijnê de. Li êk ji endamê di Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji wê tê de. Dîsa çend kesê dî şik li ji Hikûmeta Iraqa Federal bi taybetî şik Wezareta Hicre û Muhecirîn yê di nav de. Me çendîn kombûn kirin ku li dawiyê em geştîne wê xalê ku minha du milyonî bo hemû rizgar bûye destê DAIŞ bête mezaqtin. Me wekû nivîsîngeh hemû datayê pêwîst li me dana bi rêya Wezareta Navxwe me dana Wezareta Koç û Koçbera bo hindê ku ew minha du milyonî bête serifkirin. Li wecba êkê 899 kes navê wan hat ku me li tensîq li gel Rêveberiya Koç û Koçbera Li gel ya Duhokê, li gel Wezareta Koç û Koçberiyê Iraqê em rabûn bi dabeşkirina wî bi wan 899 kesa. Pêti yanî ku qewil bû ew wecba wextê temam bit her êkser wecba dî jî dest pê biket belê eve du sê heyvek ser Gelek cara behsa jê tê dikin ku ew jî yanî 900 kes bi tenê mefa jî wergirtî. Baş e bi tirî sê hezarê hatine rizgarkirin. Aya ew dê mefa bin jî qerebûye yan na? Bi goreyê ew muwafiqa ku ji Wezareta Koç û Koçberê di Iraqê hatî, pêtivî hemû rizgarbûyê destê DAIŞ, jin û zelam hemû vê minhê werbigirin. Wecba ewil 899 kes, wecba dî şik, wecba duwê dest pê biket, belê heta niho şik dest pê nekiriye. Berî çend roja şik ku me îtîsal bi Wezareta Koç û Koçbera, berî du roja şik min îtîsal bi Wezareta Koç û Koçberê di Iraqê me gotî ev babete lazim e ku ev kesê di mayîn şik çimku muwafiqa we li ser hatî, ev kesê di mayîn şik lazim e ev ji bêne wergirtin û daxwaz jî ji me dikin û fişareke mezin şik wa ser me hey û heqê wan e şik. Wa gotî em dê li dîvçona mewzûekê nû dê te agadar kin. Dîsan li bajêrê Kerbela ku wextê em çûyna nik Semaheta Ebdulmehdî Kerbelaî wezîrê koç û koçbera li wê der bû min daxwaz jê kir ku zarokê rizgarbûyê destê DAIŞ ku hemû şik ew şiwê min minha du milyonî wergirin her êk ser muwafqe kir û gotî wecba sê em dê deyna zaroka şik. Bi rastî karê hikûmeta Iraqê di vî babetê karekî gelekî sist e pêtivî bû ku her Wextê wecba êkê temam wê her êkser wecbê dî dest pê kiriba. Yanî ev karê kiriye beş nîvero kiriye ji te? Na gelek ji nîveroyê kêmtir çend ku me 3500 didîn tenê 899 kes navê twanê dihadîn pêtivî bû êdî ji xwe wergirin. Her hal her tiştekî ku bête nik me wekû nivîsînge ew datane hemû me yê di rewaneyê wê derkirîn em ê li hêviya cewaban ka wextê ew bînin. Hemû tesîlata ji em dê bi wan keyn, çi wekû agadarkirina wan, çi wekû rêkxistina wan, çi wekû dana pêzanîna û her xelalek yan kêmasiyek tê de hebit ku em her êkserê di nav mewzû'ê de em bo re çareser dikeyn, her wekû çawa ew wecbadî hatiye ew kirin çendîn kêmasî hebûn yan çendîn asteng hebûn ji layê wan karmenda ve, belê me me qarî kontrol keyn û ew kes ne werbigirin. Înşeallah em daxwaz dikin her rêya kanalê wê bi rêz ku ji Wezareta Koç û Koçberê di Hikûmeta Iraqê ve ku bi zûtirîn dem em ê minhe du milyonî ji vir bikin da em qarîn. Her çend e ku ew du milyona hîç ciyekî bi wan nagirit, belê harîkariyeke baş e belkî bo heyvekê yan bitir yan kêmtir, belkû ci têra careke tixtorê wan biket. Bes ku ev minhe bête hesabkirin qerebokirin, bi rastî jî ev e nayête hesabkirin qerebokirin, qereboankirina bi du milyon nayet û qereboankirina bi 100 milyona nayet, belkû vê heybeta wan, kerameta wan, hurmeta wan bête zivirandin. Çareseriya wan ya nefsî û cesedî bête kirin, ciyê wan bête xweşkirin, heybeta wan bi re vegerin û paşî mûçekî şayiste bidene wan û heta dawiyê ji ev komeka ew ya yanî komeka xala ya daxwazî ne ku ev bi re bêne kirin. Bi her hal her dereke destê me bigihatê û her ciyekî destê me bigihatê em dê wî dergehê qutîn bo hindê ku em qarîn xizmeta van rizgar bit destê DAIŞ bikeyn yan ji ku em qarîn ev ê dimayên jî rizgar keyn. Belê me pirsiyara me dawî ye ka ew bitin we daxwaz kiriye ku ev ê hatine rizgarkirin bo wan moçikî heyvane hebitin. Çi ji hikûmeta herêmê çi ji hikûmeta Iraqê. Li berî çendeke ku li projek li Serok Komarê Iraqa Federal hat bû rewanekirin bo Parlemanê Iraqê bo hindê ku rêveberiyeke giştî bête danan bo rizgarbûyê destê DAIŞ yan ji dîvçona babetê çi rizgar bû çi ê girtî bête kirin. Çendîn gengeşe li ser wî babetê hatine kirin. Çendîn tîm ji Bexdayê yan ji ciyê dî hatine hêra ku me muşareke tê de kir bo hindê ku bi rastî jî ew ew meşrûe gelek tiştê kêm tê de bûn me ew me me li gel rêkxirawê civakê sivîl ku me hêla ew meşrûe bête zengînkirin û hate rewanekirin bo Parlemanê Iraqê li Bexdayê. Xwendina êkê bo wê wî meşrûeyê wî projeyê hate kirin. Qewil bû xwendina duwê bo re bête kirin û minaqişe ser bête kirin û deng ser bidan. Her wextê xwendina êkê hatiye kirin her êkser piştî hingî rewaneyî Encûmenê Wezîran Serokê Encûmenê Wezîran yê Iraqê hate kirin. Her li wê derê Encûmenê Wezîran ew babeta rewaneyî Wezareta Kar kir. Manayê ew e ku minaqişe li perlemanê nayête kirin û û hîç mûçe yan hîç tiştek bi wan nayête ew kirin di vî babetê de. Wezareta Kar yanî wekû bi erebî dibêjin Riaya el-Îctîmaîye belkî 50,000, 100,000 ew rastî şik em şik yanî her xaleke ku bête kirin ne di berjewendiya rizgar de bit em dê refz kin wê xalê lazim ku tiştekî wisa bête kirin yanî me di projeyê qanûnî de me daxwaz kiribû ku mûçek bo re bête dabînkirin ne ji ê secînê siyasî kêmtir. Wekû yan yan gel ê sicnê siyasî bit yan ne kêmtir be wan heke bitirşik bit çêd bit û gelek xalê dî jî wekû parça erdî wekû çareserkirina wan ji derveyî welatî yan li hêre her çîştekî pêtevî bit bi wan ku bête kirin. Rastî şik careke dî ku ew meşrûa ziviranda Wezareta Karê Hikûmeta Iraqê û xwetan hoş em mesîrî nizanîn. Lewma şik em daxwaz dikin ku rêveberiyeke taybetmend Li bo rizgarbûyê ser bi hikûmeta çî Herêma Kurdistanê ve bit yan bi hikûmeta Iraqê ve bit, bête hindê bo hindê da ku xizmeta wan bête kirin, mûçekî şayeste bo tevîn jiyana wan xweş kin û heta dawiyê. Belê heka peyva te dawî hebe tiştek hebe tin em dimayî ketîn. Peyva min ya dawî ew e ku em xelkê xwe dilniya dikeyn, em kes û karê girtiya dilniya dikeyn. Hesabî tewcîhatê di berêz Kak Nêçîrvan Barzanî ku karê nivîsîngehê de yî berdewam bit, heta êk kes mabit û ew kes ne li kê derê bin û li çî cî bin, ew yê em qarîn em dê destê xwe gihînînê bo hindê ku em bînîn nav kes û karê wan de şad kêne we. Belê hin dest xweş bo berêz Hesên Qayîdî berpirsê nivîsîngeha Ribandiya li parêzgeha Duhokê bo van pêzanîna. Gelek spas. Belê bînerê hêja li hêrke matîne dimaya vê xelekê ji bernamê Stûna Miraza heta xelekeke dî û mêvanekê dî bin çavdêriya xwe de bin.